Bismillahirrahmanirrahim. Gelî însana zemanekî de padîşakî rokî gazî wezîrê xwe dike dibê ka were ez ê gurevekî bidim te era li dinyayê bigere wezîrî dibê ser çava re padîşa min tu çi emrî dikî? Padîşah defterekî dikê, qelemekî dikê, dibê tê herî li gunda bigerî, çola bigerî, bajara bigerî, tê ji xelkê bipirsî, tê bêjî di dinyayê de en tiştê pîs çi ye? Wezîr dibê ser serê min, ser çavê min radike deftera xwe, qelema xwe û li hespê xwe siwar dibe digere. Digihîje kî dipirse dibê tiştê pîs bi te çi ye? Çi cewab didin defter de ez dike û li gunda û li bajara û li newala û serê çema û serê çiya. Neyse wezîr diçe gundekî dibe mêvan. Êdî dibe êvar ew şev li wir dimîne. Gavanê wî gundî ji xwe pir feqîr e belengaz e li çolê di cîkî de xazînekî dîtiye. Tije zêr e. Ê newire derxe ku derxe wê xec jê bistîne. Dibîze ku padîşa, wezîrê padîşa hatiye gund, dibê wela em şeklekî xwe bigihînin padîşa, a jê re bêjim were em derxin nîv nîvî te, ez jî bi xêra te malê xwe bixwim, belkî qebûl bike. Serê şeveqê diçe bi şeklekî xwe digihîne wezîr, dibê wezîrê mala sorinka me heye şer bêjim, dibê ka bêje dibê na, dibê Ez dixwazim bi tenê ji te re bêjim, ma kaka bêjim baqan. Neyse wezîr merivkî ew kê demekî, dibê wî tîne kenarekî, dibê wezîrê min, dibê wele min xezînekî dîtiye tije zêr e û wele min nêrî ez heta îro derxim ya ku min bihîste te hatiye ji te re dibêjim ku tu binê quweta te de em derxin vê xezînê, nîvî min nîvî te te de zêr pirkî bi bara zêr te de hene, wezîr dibê bira be. Diçin xazînê derdixin de mesele heye, hîkaye heye. Dibê 40 bar zêr ji xazînê dertê. 40 bar zêr ku jê dertê vana tînin parî dikin 20 barê gavan û 20 bar jî ji wezîr re. Û vana bi hev re tên wezîr fikira xwe degiş dike. Dibê gavan, dibê çi, dibê ji xwe tu ji ber de gavanî. Tu li ber dewara yî, ne mêvanê te tê, ne xwarina te xweşik çêdibe. Mesele bi te nere, ê min ez mêrkê wezîr im, dewlet adamê me, ji min re mesele pir lazim e, em vana wiha parî nekin. Em bikin 30 bar ji min re û 10 bar ji te re. Gavan dibe ser çava re, siyê 30 bar ji wezîr re û 10 bar ji gavan re. Vir da tên wezîr dibê 25 ê min, pênc ê te dibê temam, 26 ji min re dibê temam. 27, 29, 29 û nîv ji gavan re dibîne çapekî zêr. Gavan dibê wezîr, dibê wezîr dibê bêje gavan dibê ez ana tiştekî ji te re bêjim ku tu bi xebera min bikî ez ê van zêrê xwe jî bidim te yek zêrek ji min nelazim. Yanî bira tev ji te. Wezîr dibê ka bêje. Dibê wezîr dibê ahara li wira tareta xwe bike, hinkî ji tareta xwe bixwe, van zêra tevek ji te re ti tiştek ji min nexist. Wezîr difikire, dibê temam wezîr diçe tareta xwe dike, piçikê ji tareta xwe dixwe û gavan ji wan zêra tevekî didêke. Gavan diçe gavantiya berê, wezîr ji kêfa wî tê wan zêra tevekî. Wan zêra tevekê tîne. Tabî gavan çima wa dike? Gavan dibê min fehm kir ku hînî yek zêrekê wê wezîr nede min. Wî gav ku jin ne wê wan jî ji min bistîne. Êca min got bise en azna ez viya pê bikim bira here. Wezîrê min te diçe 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 dikeve serî wî dibê were bise ez viya jî bipirsim. Di dinyayê de en tiştê pîs çi ye? Tê barê dibê gavan dibê çi ye dibê di dinyayê de en tiştê pîs çi ye? Gavan dibê di dinyayê de wezîrê min en tiştê pîs tu maye dibê. Ê wezîr ji kî pirsiyek dibê çi sebeba wî jî dipirse dibê çima dibê tu mayî binê pîsîtiyê te bide xwarinê. Ji bo çend heb zêr ji xwe mal neket te hema bê 40 bar zêr biribû ji bo sihanekî zêr filankê zêr te dibê wellahî rast e. û yaz dike deftera xwe de kêfa wî tê dibê wele min du cara kar kir wezîr dibêje min 40 bar zêr kar kir û ez an herim cewabê jî bidim paşa rast e ji xwe cewaba min ka paşa jî wê çiqa zêr bide min. Heyala xwe de wî çêdike diçe îndî bêbinê zêre û datîne ku derê hiltîne filan diçe ba paşa bi kêf dibê paşayê min dibê min cewaba te dî û min rast jî dî. Paşa dibê cewab çi ye? Di dinya de en tiştê pîs çi ye? Dibê di dinyayê de en tiştê pîs timayî ye. Ê paşa dibê çima timayî ye? Paşayê min dibê timayî pîsîtî meriv de xwarinê. Ê paşa dibê te şikîn kiriye çi mesele çawa te dibê dibê ez zanim paşa ez zanim dibê paşa fehm dike di vir de çike paşa aqilî ye. Paşa dibê wezîr. Te viya ji kî hîn kirî here wî zanî bîne. Ji min re bêje dibê. Paşa dibê ku tu nebêjî ez ê serê te jêkim. Wezîr dibê were li filan gundî filan kes gavanê wan e min ji wî hîn kiriye. Paşa dibê wezîr tu vir be neçe. Te herî tê fikra mêrg xerab kî. Tê tiştekî bi rê de jêr bêjî. Tu vir be. Paşa di heb însanê din dişîne dibê here milî wî gavanê kirî min bîne bikir. Van eskerê paşa diçin bi milê gavan digirin gavan dibe hey xêr e filan dibê wila nizan paşa te dixwaze wî tînin ba wezîr paşa dibê ey gavan te ji wezîr re gotiye di dinyayê de tiştê pîs ti maye dibê belê ê dibê çima yanî sebeba te çi ye ê dibê ji wî wezîrê xwe bipirse. Paşa dibê wezîr nabêje ti bêje dibê paşayê min halî mesele ev bû. Min ji xwe re xezîne dîtibû, min nêribû ez derxim. Ez pê hêsem ku wezîr hatiye gund bi şeklekî min xwe gihand wezîr, min got were em derxin nîvî min nîvî te. Me derxist 40 bar. 40 barê deva zêr tê de bû. Me kir nîvî 20 barê min 20 barî wî. Em hatin li qulubê got 25 ê min 15 ê te, ez ji te re bim 30 ê min 10 ê te, 25 hat ser tiştekî hindik nîvê nîvê çapê filan. Dibê min fehm kir ku wê wî jî ji min bisîne. Min got ez ê wiha bikim, wela wezîr jî rabû pîsîtî kir û pîsîtiya xwe jî xwar, loma ku îcar paşê ji min pirsî, min got wela di dinyayê de en tiştê pîs timayî ye, timayî pîsîtî meriv dide xwarinê. Paşa dibê pir baş e, min cewaba xwe send, paşa li wirê radibe serî wî wezîrê jê dike, dibê tu bi gavan re xayîn derketî. Û wî gavanê jî tîne li saraya xwe dike wezîr. Îja gelî însan ev ya hîkayekê bû, gelek hîkaye meriv jê ders derdixe. Niha ana feqîrî jî bi emrê xwe daye, zengînî jî bi emrê xwe daye. Ku meriv zengîn be, meriv zengînkî şikurdar be û meriv zengînekî ku karibe xêr û xêrata pê bike. Meriv zengînê timayî be, boş e, gelek zengînê me hene ne dixwin ne bi kesî didin xwarinê û dimirin kefen li wan nabe. Zarokê wan sedema wî malî ku li hev parî dikin hevdu dikujin cana jê. Îca timayî tiştekî pir pîs e, camêrî jî tiştekî pir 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 baş e. Gava ku îcab bike di rêya Xwedê de gere meriv bide yanî. Xwedayê Teala di Quranê de dibêje kî Bismîllahirrahmanirrahîm Len tenalul birre heta tunfiqu mimma tuhibbune Heta tiştê ku di dilê we de şîrîn û nû di rêya Xwedê de nedin, ne îmana ji dilê anî. Tu mayî îmanê ji me re destîne gelê însanan. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.